Di vê bernameya mijarek û mêvanek de em ê vê carê berê xwe bidin ser peyama Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan wekî zanin di 27 Sibatê de bi rêya şandeyê ku çûbû Îmraliyê û vegeriya li Stenbolê daxuyanek dabû çapemeniyê û peyama xwe ku wekî peyama dîrokî ya sedsalê tê pênasekirin û tê gotin bi raya giştî parve kir. Bi rastî eleqeyek mezin dît hem di aliyê çapemeniyê de hem jî di aliyê siyasetmedarên cîhanî, dîplomasiyê û gelên cîhanê de bi sedhezaran kesan di heman kêliyê de bi yek alî guhdar kirin. Em ê vê mijarê bi hevala xwe rojnameger biaxivin. Hevalê me rojnameger Îkram Balakanî hûn bi xêr hatine dem baş. Gelek spas qewat xwe sihet xweş. Heval Îkram niha we jî do ji serî heta binî şopand û di çapemeniyê de jî hûn dişopînin. Weke rojnamegerek hûn di serî de eleqeya çapemeniyê ya li hemberî vê peyama Rêber Abdullah Ocalan hûn çawa dibînin? Ji ber ku li Stenbolê hate gotin ku nêzî 400 rojnameger lê amade bûn û bi sedan saziyên çapemeniyê amade bûn. Hem di wê kêliya ku daxuyanî hate xwendin hem jî li derve manşetên rojnameyan, televîzyonan de çawa hûn dibînin? Bi rastî rojeke dîrokî bû û peyam jî dîrokî bû. Ji ber wê yekê jî elaqe zêde bû. Mirov dikare bibêje ku mora xwe li rojava cîhanê jî da, li hemû cîhanê deng veda. Hem li qadan hem gel ji aliyê gel ve hate şopandin hem ji aliyê çapmeniyê û medyayê ve hate şopandin. Di serî de li cihekî wek Stenbolê cihekî stratejîk ku wekî Kurd Stenbol tê nasîn bi milyonan Kurd lê dijîn li Stenbolê hate eşkerekirin. Ew cihekî sembolîk bû, dîrokî û ne li Enqerê, li Stenbolê, Stenbolê wekî bajarekî Kurda ku hate dîtin. Peyam bi Kurdî hate xwendin pêşî. Ewna bi xwe tiştên girîng bû derketine pêş. Li qadan di serî de li paytexta Kurdistanê li Amedê, li Wanê, li Silêmaniyê, li Şengalê, li Hesekê, Kobanê, Qamişlo, Reqayê, Helebê, li gelek deveran li meydanan li qadan bi sedhezaran kesî pêşwazî kir û li aliyê medyayê jî di medya cîhanî de deng veda bi nûçeyên flaş, bi nûçeyên lezgîn hate derbaskirin. Di serî de li Reutersê û gelek ajansên cîhanê deng veda û piştî demekî bi lez û bez rayedarên cîhanê jî deng daxuyanî dan. Pêşî Almanyayê hem wezîra karê derve hem serokwezîrê Almanyayê daxuyanî dan baş pêşwazî kirin çi ji destê me bê em ê ji bo serkeftina wê bikin gotin û em bêjin Qesra Spî, Koşka Spî ya Amerîkayê daxuyanî da Yekîtiya Ewropayê û cara yekem e Neteweyê Yekbûyî eleqedar dibe. Neteweyê Yekbûyî daxuyanî da ku ew çirûskeke ji bo çareseriyê ronahî ye û gelek kesan lê daxuyaniya Ingilistanê balkêş bû. Ingilistan dibêje du alî, Kurdan wekî aliyekê qebûl dike, dibêje du alî pêwîst e li ser serdestiya hiqûqê li aştiyê de li hev bikin. Û bi vî awayî di çapmeniya hemûyê de deng veda. Başûrê Kurdistanê jî eleqeke baş nîşan da. Rêveberên Başûrê Kurdistanê, Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê û her wisa Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Bafil Talebanî, Qubad Talebanî, Pencewînî, Serokê berê yê Parlamentoyê Doktor Mihemed Yûsef ya pêşwazî kir, piştgirî kir û Mezlûm Kobanê, General Mezlûm Kobanê dîsa ew rêveberên Rojavayê Kurdistanê Salih Mislim, Aldar Xelîl piştgirî kirin û dibêjin ew peyam ew bang tenê ji bo PKK bû û raya giştî ya cîhanê jî dibêje ew rêyeke û dibêjin Rêzdar Ocalan, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan careke din şansek daye çareseriyê, rêya çareseriyê vekiriye. Bi rastî eleqeyeke mezin gelekî qet neda tehwîkirin. Ew qas di cîhanê hat. Em bêjin heval Îkram hem eleqeyek gelek mezin di aliyê qada navdewletî di navneteweyî de hate dîtin hem jî bi erênî yanî peyamên ku dan we jî got Nûnerên saziyan, nûnerên rêxistinan yên parlamentoyê hemû peyamên erênî dan. Wekî gavekî erênî dîtin û gelê Kurd ji xwe zaten vê yekê bi wî şiklî pêşwazî dike. Her tim dibêje Rêber Abdullah Ocalan çi bêje em her awayî li pişt wî in. Belê. Belê normal heyet em bêjin heft kesî heyet pêk dihat, hevserokên dem Partiyê ji nav de bûn çûne Îmraliyê çar saeta hevdîtin pêk anîne. Li wê derê Rêber Apo name xwendiye bi sê kameran hatiye qeydkirin. Piştre xwarin xwarine, piştre derketine baxçeyê Girawa Îmraliyê wêne kişandine, lê dewletê tenê wêne dane heyetê, vîdyo nedane û bi wî awayî Rêber Apo notek daye heyetê, gotiye piştî we peyam xwend vê notê bêjin, ew not gelek girîng e, gotiye ew yek bi şertê ku zemîna hiqûqî û siyasî pêk bê. pêkan e. Yanî ew bar dide ser milê dewletê rasterast peyamê dide dewletê. Dewleta Tirkiyê ji îro pê ve êdî zemîna hiqûqî siyasî pêwîst e hazir bike. Ji ber vê yekê ew not gelekî girîng bû, gelek hate axiftin û bi wî awayî elaqeyên gelek zêde mesela aliyê din Mehmet Emîn Pencewînî wek te dizanî gelek cara qasid bûye, gelek cara di hevdîtina de pêk tê. Hinek tişt eşkere kirin. Dibêje ev hevdîtin salekê zêdetir e pêk tê. Dije rayedarên dewletê diçe ba Rêber Apo. Dibêje çend cara Erdogan, çend cara Bahçelî bi xwe jî çûye Îmraliyê bi Rêber Apo re hevdîtin pêk aniye. Û îro serokê CHP'ê, serokê Partiya Komarê gelek tiştê balkêş gotin. Ozgul Ozel dibêje Erdogan jî di nav de heyetek hevdîtina pêk tîne. Dibêje Yek ji payebilindên dewleta Tirkiyê çar kes di muzakereya de cî digirin. Dibêje bi pêşengiya Erdogan 20 hiqûqnas yek ji endamê destûra bingehîn ya Tirkiyê ye, kesên hiqûqnas in, dadger in, 20 kes aliyê hiqûqî de ser wê yekê dixebitin û wê zemînê hazir dikin. Lê Erdogan rexne dike dibêje Erdogan xwe vedidize, eger baş pêşçûyê xwe bike xweyî, eger ne baş neço jî xwe bide alî, lewre dibêje madem te dest pê kiriye, lê bibe xweyî û pêş bixe. Ji ber wê yekê ew tiştên balkêş bûn ku wê hatine eşkerekirin û bi wî awayî peyam peyameke dîrokî bû. Hem em ê niha behsa niweroka wê jî bikin kî çima peyameke wisa hate dayîn, bi rastî dîrokî bû. Em wekî we jî anî ziman em hêkî qala naverokayê bikin. Yanî naverokayê kurt û cewher bû lê belê gelek tişt anî ziman. Di peyama Newrozê de jî gelek xalên dişibiyan wê hebûn. Bi taybetî di Newroza 2013 de dîsa hem ji bona gelê Tirkiyeyê, gelê Kurdistanê, gelê Rojhilata Navîn banga êdî yekîtiya gelan, şoreşa gelan her wiha Pêvajoya demokrasiyê dikir. Pêvajo digot êdî dema çeka qediyayî êdî dema yekîtiya gelan lazim pêş bikeve. Civaka demokratîk, komara demokratîk, neteweya demokratîk gerek pêş bikeve. Dema ku em naveroka peyamê binerin, lazim e ku mirov çawa bixwîne vêna. Yani gelek jê hinekî nêviyê wê dibînin, hinek jora wê dibînin, hinek binê wê dibînin û li gorî xwe şirove dikin. Lazim mirov çawa şirove bike û çawa bibîne û bixwîne. Rastî ez bibêjim gelek cara gelek şirweş têne kirin, têne gotin jî. Gelê Kurd jî û cîhan jî gelek kes Rêber Apo fam nakin, dereng fam dikin yanî. Heta fam dikin 10 sal, 15 sal derbas dibin. Ez dixwazim çend mînaka bidim, nizanim dema we hebe. Belê belê. Dema partî Rêber Apo got ji bo parçeyên din ê Kurdistanê, beşên din ê Kurdistanê partiyan saz bikin. Em bêjin PYD hate avakirin, PJK hate avakirin. Gelek kesa rexne dikir. Gelek kesa digot digot Kurd xwe hêz dikin, dibine yek partî, PKK hema partiya çê dike, xwe parçe dike, partiyê cuda çê dike. Rexne dikirin. Piştî 10 salan me dît bi pêşengiya PYD'ê Rojavayê Kurdistanê azad. Dema partiyên li Bakurê Kurdistanê yên li Bakur xebat dikirin hatine pêşxistin an jî sîstemeke nû rêber a bo pêşkêş kir ku em DTP çêkin. Dema DTP hate sazkirin her kes rexne dikir digot bûne partiya Tirkiye û nizam çi ye û Kurd çûn û Kurd ji holê rabûn û piştî demekê me dît Kurd pêş ketin benda Tirkiyê, benda hilbijartinê bê wate kirin, pûç kirin. Dema niha jî dema PJK'ê tê ez dibêjim, ez wisa bawer dikim. Ji ber wê yekê niha em peyamê dinêrin, dema peyamê dinêrin, Rêber Apo çi dibêje? Dibêje ez bang li PKK'ê dikim. Ji ber ku misyona xwe lîstiye bila PKK kongreya xwe çêke, xwe ji nû ve saz bike û xwe fes bike. Ev tê çi wateyê? Ê bo kesên ciwan in, kesên fam nakin, ez bûme bîra wan. PKK cara carekê sal 99 de ji xwe navê xwe guherî kadek hate sazkirin wê çaxê sistemeke de hate gerîla dekirine dibreyê sinûrê Tirkiyê. Niha kongre çawa têne komkirin? Delege beşdar dibin, endam beşdar dibin, bi rojan niqaş dikin, biryara digirin. PKK wê bi kongreya xwe saz bike, niqaş bike, xwe fes bike û wê li gorî dewletê bêguman li gorî dewletê eger dewlet gavan eger dewlet gavan bavêje em bêjin niha niha heftekî de kewş be gerek dewleta Tirkiyê meclisê kom bike, komîsyonekê saz bike, di serî de Rêber Apo û girtiyên siyasî bêne berdan, pêşiya Rêber Apo webe ku bikaribe wê kongereyê saz bike. Aliyê PKK çi dibêje? Mirad Qereyilan daxuyanî da dibêje Gerîla fedayî ne, tenê li rêberê xwe guhdarî dikin, li Rêber Apo guhdarî dikin. Dibêje rast e, ez berpirsekî gerîla me, lê ez bi xwe jî gerîla me. Ez nikarim bê Rêber Apo telîmata kongrê bidim û kongrê bînim û fes bikim. Dibêje pêwîst e Rêber Apo azad be, bi xwe bikare midaxile bike, bi xwe bikare kom bike, bi xwe bikare biryarê bide. Ji ber wê yekê. Niha em ê çav li zewrine ser PKK. PKK wê çi bibêje ji ber ku hemû li bendê ne. Êdî diyar e dewleta Tirkiyê gawan bawije ji bo pêşiya Rêber Apo webe bikare wê kongrê kom bike. Dema kongre kom bû jî ew nayê wataya ku her tişt xilas dibe. Bêguman wê PKK bi navekî nû, bi rêbazeke nû, bi terzekî nû, bi sîstemeke nû xebatê bimeşîne, dest bi xebata xwe bike. Hin kesê ku morala xwe xira dikin, dilê xwe sar dikin an dibêjin xilas bû, behsa çekdanînê dikin. Bila şaş fam nekin, bêguman têkoşîn dewam dike, li Rojhilatê Kurdistanê heye, YRK heye, HPJ heye, QSD heye, artêşek li Rojavayê Kurdistanê heye ku 120 hezarî zêdetir e, sîstemek heye, pergalek heye ku bi wê felsefeya Rêber Apo hate sazkirin. Di nava gur û çeqela de Ûris hebû, Amerîka hebû, Esed hebû, HŞT hebû, DAIŞ hebû. Lê dîsa jî xwe nekirine alî kesê bi rêya sêyem got kî me nas bike em ji we nas dikin û niha sîstemeke ava kirine 13 sala dimeşe. Pêwîst e kes netirse. Rêber Apo hiqûqa siyasî xwendiye, 50 sala siyasetê dike, fermandarê Kurd 50 sala siyasetê dikin, Rojhilata Navîn analîz dikin. Niha dixwazin mudaxileyî vê yekê bikin, pêşengiya guhertin û veguhertinê bikin. Ne ku teslîmiyet e an jî çekdanîn e û nizam çûne malî. Kes rana ve naçe mala xwe, ne aşmetan e. Ew Em dikarin bêjin. Pêşengiya serdemeke nû ye. Hevalê Îkram, em dikarin bêjin ev tenê ev wekî nexşeyekê mirov pênase bikin, nexşeyekî dîrokî, çareseriya ne tenê ji bona gelê Kurd, ji bona hemû gelê Rojhilata Navîn, gelê Kurd, Tirk û hemû gelê Rojhilata Navîn wekî nexşereyekê dîrokî mirov kar pênase bike. Niha tiştekî gelek balkêş, em bibêjin kî kengê behsa Kurda bikira bi PKK pêşiya wan digirtin. Tirka re dibêjî, dibêje no heyran em ne dijî Kurdan em dijî PKK ne. Heta Barzaniya digot, digot Tirkiye ne li dijî Kurda ye li dijî PKK ye. Û bi wî awayî kî devê xwe dike? Em bêjin Amerîka naxwaze rasta rast bi Rojava re statuyê nas bike, dibêje bi PKK re û ne PKK terorîst e. Ji ber ku PKK di lîsteya terorê ya Amerîkayê de, PKK di lîsteya terorê ya Ewropayê de, hemû kes vê yekê dike hêncet. Hem li pêşiya çapmeniya Kurd, hem li pêşiya dîplomasiya Kurdan, hem li pêşiya xebatên Kurdan PKK dide dixin dibêjin PKK terorîst e hûn bi PKK re ne û dibe astengî. Madem tişkê wisa çêdibe, Rêber Apo dibêje ez ê vê çekê ji wan bistînim. Tirkiye welat welat digere dibêje PKK terorîst e. Madem wisa ye, Rêber Apo dibêje ez ê vê argumena Tirkiyê, vê çekê ji destê Tirkiyê derxim. Ez ê zimanê wan kesan bibirim ku bi wê yekê pêşiya Kurda digirin, pêşiya dîplomasiya Kurda digirin. Ev çek ji destê wan derxist. Ew hemû hêncetên ku dinyayê niha xwe dixiste pişt û êrişî Kurda dikir an jî Kurd nas nedikirin, Rêber Apo hemû pûç kirine ew arguman. Bi wê hemleyê bi tîrekê çend nîşana xist. Hem rêya dîplomasiya Kurda vekir, hem pêşiya Kurda vekir, hem li rojeva cîhanê Kurd kirine rojev, careke din anîne rojevê. Ji ber ku piştî şerê Xezeyê, piştî şerên din hinekî Kurd ji rojevê ketibûn. Rêber Apo careke din Kurd anîne rêza yekem ya rojeva cîhanê kirine rojev û bi wî awayî û yê niha rûyê her kesî derkeve holê. Yani îro em karin bêjin. PKK dikine hêncet. Kesê Kurd ku PKK dikine hêncet, rûyê her kesî wê derkeve holê kî çi dibêje? Dibêje madem hûn hene, madem hûn dibêjin PKK asteng e, kerem bikin ez PKK ji holê radikim, kerem bikin çareser bikin. Yani em dikarin bêjin êdî hemû rê li pêşa gelê Kurd hatî vekirin û di rojeva hemû cîhanê de gelê Kurd û mafê gelê Kurd heye. Em dikarin wisa bêjin. Niha Kurda bi wê yekê tiştek winda nekir. Tiştek ji Kurda mesela em bêjin çek destê Kurda neketin, neheliyan, neçûn, nefirîn. Çek destê Kurda de dîsa heye. Lê maye ser dewletê. Kurdan bi wê yekê hem li cîhanê re gotin em amade ne, Eger çareseriyê dixwazin em amade ne hemû fedakariya bikin. Belê. Nîşan dan. Lê tiştek winda nekirin. Niha bi wê yekê eger dewletê gawa bawije, eger wê meclisê kom bike, eger wê qanûna biguhere, eger wê nasnameya Kurdan qebûl bike, zimanê Kurdî qebûl bike, statûya Kurdan qebûl bike, girtiyê Kurd berde wê çaxê wê bimeşe. Eger dewlet van gawa newije, bêguman ew çek dîsa destê Kurdan de ne, bêguman ew çiya destê Kurdan de ne, bêguman wê şer gurtir be û wê pêvajo vegere serî dîsa. Bêguman ev tişt yek alî nabe, gerek du alî gav bên avêtin. Aliyê Kurdan di pêşengiya di şexsê Kurdan de serokatiya Kurdan gavek avêt, gavek dîrokî avêt, êdî dora dewletê ye. Bêguman yanî ha bi yekalî nameşe, yekalî çawa me îro êriş çêdibe, şer çêdibe. Dewlet heta nesekinîne wan êrişê xwe nesekinîne. Wê çawa çêbe agirbest pêşî? Şertê pêşî pêşî pêwîst e agirbest bê ragihandin, dewlet qebûl bike, êriş neke, êrişê xwe bisekinîne û Rêber Apo serbest berde ji bo ku bikaribe van xebatê ku dixwaze wê projeya ku pêşniyar dike bixwe re bimeşîne. Tenê bi pêşniyarê, tenê bi bangiyê çareser nabe, çek nayêne danîn. Pêwîst e Rê û rêbaz pêwîst e aliyê hiqûqî rêbera xwe dema Omer Ocalan de ji hev tê pêkanîn. Dema hevtina yekem ya heyetê de jî gotibû ez amade me, hêza min heye çareser bikim lê bi şertê ku zemîna hiqûqî û siyasî bê sazkirin. Zemîna hiqûqî çi ye? Pêwîst e meclis her tiştî bike qanûn. Çi biryarê digirin meclis bike qanûn destûrê de bi cî bike aliyê hiqûqî de. Zemîna siyasî çi ye? Pêwîst e rêya Kurdan li serî de rêya PKK'ê bê vekirin, bikaribe siyasetê bike ji bo ku wan daxwazên xwe pêk bîne. Eger ew ne pêk neyên ji xwe di nava şer de bêguman ew ê nemeşe. Belê. Divê ez ê hem we hinekî qala gavên ku dewlet bavê ji we kir, hem dewlet hem jî partiyên siyasî, rêxistinên civakî, saziyên demokratîk ji xwe di heft xalên ku mehek berê aşkere kiribû jî danî ziman. Lazim e kî çi bike li hemberî vê peyamê ji vê saetê şûn de? Bêguman niha barê pêşî yê giran dikeve ser milê Dem Partiyê. Ji xwe Dem Partiyê vê his dike. Dem Partî dicive sê roja wê civîna Dem Partiyê dewam bike. Wê sê roja de wê nexşereyê niqaş bikin. Wê pêwîst e çi bikin? Bêguman di hevdîtina doh ya li Îmraliyê de jî hatiye axiftin. Ji ber ku tenê em bêjin neh deh deqe daxuyanî dane. Piştre dibêje dema xwarinê de jî ser wê yekê ser wê nexşereyê sohbet kirine. Û bêguman Rêber Ocalan jî hin pêşniyar dane wan. Ew niha Dem Partî niqaş dike, wê sê rojan niqaş bike. Barê giran dikeve ser milê Dem Partiyê, partiyên Herêmên Demokratîk DBP û rêxistinên Kurdan û bi taybetî jî dîsa dewleta Tirkiyê û partiyên muxalefetê. Pêwîst e ew yê bîne meclisê ez bawer im pêwîst e zorê bidinê. Çi dibe bila bibe zemîna hiqûqî saz bikin. Pêwîst e dewlet komîsyonê saz bike, mafê hêviyê yê Rêber Apo di serî de hemû girtiyên ku ebed dabûne wan serbest berde, girtiyên azadî di serî de em bêjin Leyla Guven, Selahaddîn Demîrtaş, Figen Yukseldag û hemû girtiyên din jî girtî tê de pêwîst e rêbazekê bibînin wan serbest berdin û rê û rêbazê wê xweş bikin. Ji bo ku ew yek bimeşe pêwîst e dewlet gawa baje ji bo ku bimeşe. Dewlet gawa newije Kurd bixwazin nexwazin Kurda heta niha heşt cara agirbest îlan kiriye bi caran ji 93 heta niha. Gelek cara hewldan çêbûne lê dewletê gav newêtine hatine xirakirin lê dewlet madem dixwaze madem dewlet tengaw bûye madem dewlet çûye ba Rêber Apo ew dixwazin pêwîst e ew gawa bajin û rê li jê re vekin. Belê. Saziyên civakî lazim e çi bikin di vî alî de ji ber ku bi taybetî saziyên civakî û demokratîk di navbera gel û nava civakê û dewletê de navbera gel û dewletê de wekî wekî pir rolekê dilîzin. Ew di vî alî de bêtir rol dikeve ser milê wan e bawer im. Gerek ew rolekê çawa bilîzin? Pêşî berê wan zêdetir ba dikeve ser milê çapmeniyê ez bawer im. Çapmenî gere zêdetir rola xwe bilîze. Zimanê xwe rast bike. Gelek kes hestiyar hestiyar nêzî dibin. Gelek kes jê fam nakin. Gelek kes dibêjin qey bi daxuyaniyekê behsa çekdanînê hate kirin, dibêjin qey çek danîn û çûne malê. Wisa fam dikin. Mesele ne wisa ye. Mesele ew e ku dema behsa wê yekê dike, ew amadekariya hêza Kurdan, hêza Kurdan nîşan dide. Kurd ewqas bi xwe bawer in, dibêjin em amade ne heta çeka jî danin. Bi şertê ku hûn jî hebin, hûn jî bên em çareser bikin. Eger hûn bixwazin çareser bikin, em jî bibine şerîkê wî welatî. Me çawa ku ew welat bi hev re saz kiriye, em jî şerîkê wî welatî ne. Gere zimanê me, statuya me, nasnameya me, her tiştê we heyî, me jî hebe. Ne tenê ji bo xwe jî. Rêber Apo çi dibêje? Di wê peyama doh de behsa demokrasiya, behsa sîstemeke demokratîk dike. Yanî ji bo Ereba, ji bo Çerkeza, ji bo Laza, ji bo Ermeniya, ji bo hemû gelên Rojhilata Navîn dixwaze. Lewre jî ew ê bandorê hemû sîstemê bike, hemû Rojhilata Navîn bike. Çawa? Doh birêz Mezlûm Kobanê jî dibêje, eger dibêje ew pêvajo bi ser bikeve, ti behane Tirkiyê namîne êrişê Rojava bike. Îro serokê berê yê Parlamentoya Başûrî jî dibêje, dibêje bi wê banga Rêber Apo behane Tirkiyê nema ku Rojava û Başûr dagir bike. Ew çi tê çi wateyê bandorê li Iraqê dike, li Sûriyê dike, yanî bandorê li Başûr, Rojava û heta Îranê bike, bandorê li Rojhilat bike. Bixwazî nexwazî wê niha dengvedana wê li Rojhilat jî wê çê be. Pêwîst e saziyên sivîl an jî çapmenî vê yekê bi gel bide famkirin. Ev ne teslîmiyet e, ev ne çekdanîneke wisa ye kûrkorane ye, tu derkevî her kes here mala xwe û rûnê. Bar niha dest pê dike, xebat niha dest pê dike. Xebata dijwar niha dest pê dike. Ji ber ku tu dixwazî bi siyasetê. dewletê bînê ser masê mafê xwe pê bide qebûlkirinê. Ew dema em dikarin bêjin çapemenî gerek êdî hemû heqîqetê bi her alî bibîne. Aliyekî veşêre aliyekî bibîne çênabe. Lazim e ku berovajî jinekê û hemû heqîqetê bi hemû raya giştî re parve bike. Ha gelê Kurd benda çi bû hin kes? Hin kes dibêjin pêwîst e xal xal bigota wan dewletê ev da me ew qebûl kir em vê dikin. Wisa nine. Ew yek yek kengî çêbe? Ev yek wê bi rêya meclisê, dema meclisê komîsyon çêkir, meclisê de hatine niqaşkirin. Destûra bingehîn de xal bi xal hate guhertin, vê çaxê wê kewş bibe. Vê çaxê çapmenî bikaribe bide. Niha çapmenî jî nikare çi tişkî bide. Ji ber ku nawerok tam eşkere nine. Wan kes dibêjin çend cara Erdogan û Bahçelî çûne Îmraliyê. Hê çapmenî belge bi dest nexistine. Ji ber wê yekê çapmenî jî nikare wê aliyekê bide nîşandan. Piştî ku eşkere bûn, piştî ku dewletê gav avêtin, êdî çapmenî dikare hevdîtina çêke. Em bêjin Bo nimûne, pêwîst e çapmenî bikaribe here cem Rêber Apo. Bikaribe hevdîtinê pêk bîne, roportaja bike. Pêwîst e heyetên navneteweyî, heyetên dinyayê, heyetên Neteweyê Yekbûyî yên Yekîtiya Ewropayê bikaribin herin hevdîtina pêk bînin. Vê çaxê em dikarin bibêjin pêvajoyê dest pê kiriye. Ev tenê bangek e ji bo ku pêvajo dest pê bike. Belê. Em gelek spas dikin hevalê me Îkram. Ez spas dikim Quwat Pejwara û ji ajansa welat re. Belê, ji bo nirxandinê we yê giranbuha em zor spas dikin. Belê temaşevanên hêja di bernameya mijarek û mêvanek de me hewl da ku bi hevalê xwe yê rojnameger Îkram Balkanî re li ser peyama ku Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan di 27 Sibatê de bi riya şandeyê li Stenbolê daxuyanî dabû, bi raya giştî re parve kiribû û hemû welatên cîhanê ji nêz ve şopandibû û bi erênî dîtibûn. Me ev mijar bi hevalê xwe rojnameger re parve kir. Em gelek spas dikin, sihet û dema we xweş be.